Havayî medya civakî jî dest pê kiriye. Xwedê ez wîdyoyek xwe ya xweş bikişînim û bira me bide ser televîzyonê belkî ez ji xwe re meşhûr bibim lo. Ya ew pêşkeşvanê Metîn însanekî baş e, baş e lê hema 24 saeta dibê qaranfîl û zencefîl û zehter û nizanim çi. Bavê min qurban mam zehter çi îja qaranfîl çi. Wela min emr heyata xwe de min qaranfîl merafîl nedîtiye. Neyse neyse em vîdeoya bikişînin bila me bide ser televîzyonê guh nedê. Merheba Metî, çawa yî tu baş î? Bi Xwedê ez ji te wir hez dikim, wir hez dikim qet tu nizanî. Ez ji qaranfîl û zehter û zencefîlê jî hez dikim û ez her roj vedixwim. Hele qaranfîl ruhê min tê de yî bi Xwedê. Ez bê qaranfîlê tew nikarim bijîm ha. Programa te gelek xweş e, ez ji programa te jî hez dikim û ez her roj temaşe dikim, ez û malbata xwe. Silavê xwe jî ji te re dişînim ser sera ser çava mala tava. Ew tu kut ke. Hem Mehmet Elî. Hoste te dî ew program yanî bernama medya civakî heye. Min got ez wîdya xwe bişînim bila bide ser televizyonê belkî ez meşhûr bibim lo. Tê meşhûr bî? Hey mala min ê bo te. Hoste ha ew pêşkeşvanê programê heye Metîn Keçecî. Xwedê eyn dişibite. Ma ew merivê te aqrabeyê te yê? Ya çi elaqa me gelek heye qardaşim berê xedê ew çi qederî yaqişiqlî tu dibînî ez karîzmatîk im. Ha te dît ez ê dewrê İskender mayî hatî vêrê ew ê dewrê vi zamanî ye. Çi elaqa me gelek heye law baş berê xedê hê simbêlê tu yê hot çin simbêlê tu nêd hotê te dît. Erê usta erê. Usta kerem ke ka îro em ê çi çêkin ji me re bêje. Em ê çi çêkin? Em ê ji dara kewzanê fistixê sêrtê çêkin. Fistixê sêrtê. Em ê çawa çêkin Seyda? Em ê çawa çêkin? Gelek basît. Xerîta me Hema xerîta me ya dest me de. Berê xedê de baş fikirî. Nehe sayfa 29ê de kut bêtê dema te aşîl gel darekê kir evê aşiyê de tu çi hez bike tu şê çêke. Ha ho hoste te ku aşî ê em nikare aşiya korona jî bibînin. Mehmet Elî here bo min dara kewzanê bîne em ê fistixa sêrtê çêken û şolê me yê hey. Ê erê erê ez ê bînim darê hoste tişkî pirsim. Gelo ev fistixê sêrtê buhayê ê Entavê? Mehmet Elî berê xedê de hê bîr neke. Her nebatetekê fistixekê mîneral vîtamîn proteînayê xwe ayrî ye. Ew jî buha ye ew jî buha ye. Ha mala te ava. Ez ê gelekî pere qezenc bikim te Ew tu çi dike li bi çi devê te de ha? Min tişta negot bo saxiya cê te lo hoste. Te got here çi bîne? Here dara kewzanekê bîne. Darekî kewzanê bîne. Em ê Fistixa sêrtê jê çêke. Hosta fistixê sêrtê yanî wîtamîn, proteînê wê zêde yê ne? Baş gel e. Ha, ê tamam. Ez herim darê ji kokê hilkişînim bînim werim. Mehmed Elî baş guhê xwe bide min. Here dara kewzanê bîne, belê ez ê pisyar kem. Hê tu kutînî bîne, ez ê pisyar kem. Ez ê bê mî da zarar da te an ne, belê zararê nedê. Tamam, tamam, ser ser. Tu darê biaxivin, he? Ez ê gel darê axivim. Here were ez ê bo te bêjim ka însan gel bi dara û gel bera û gel avê û gel agirê û axê ku taxivin. Aqlê wê û fikirê wê hema yê li ser bi X Y ê le berê xedê dema ev çendê bi ho hat bi dara kewzanê dê bêjte fistixê bêtê de evro şolê me yê heye.